Evîn û ceng. Hevok û peyv ji me direvin. Di serdema gurandinê hest matmayî ne. Hîv bê hêvî jiyan dike bi derbasbûnê şevan da. Di te de hevala siha min a birîndar tevnekî ji xewnên mest dirêsînim. Di te de welatekî dilsûtî qêrîn dike ber guhê ker, ber kerwanê koçkirî dixwaze stûnê penaberiyê bixîne. Şîretên gengaziyê vejîn bike. Di hizr û bîrê me de, di te de kevokên mest dibînim, çawa baskên xwe rê dixînin, di nav bayê de dûr diçin. Dihejînin baskên xwe li ber darê de. Dilê xwe radestî ewrê spî dikin. Jiyana rengîn digerin. Wêneyên nû şêwe dikin. Bi dilşadî li nîvê ezman de Tênûsên eles weşan dikin. Bi dilşadî li nîvê ezman de tênûsên eles weşan dikim, bejn û bala aştiyê çêdikim, mîna sêwirekî nazik û bêdeng hestên xwe hêvan dikim, bi bêhna gula bilind difirim. Bîranîna welatek aram tînim hizrê xwe, dema em zarok bûn wekî kevoka berî berbangê, me şîrove kir wateyê têgihin, têgihin zikmak bi rojê re. Berî di nav ezmanê ber bi rojava birjê, me şopand hemû parçên ronahiyê. Me hest kir bi niyazî wateyê cejnan. Sêwireke balkêş di eywanê sihê dêmê te dibînim. Hestê xwe di eynikê çavê te şêwe dikim. Di gel te jiyan. Xwe ji gunehan dişû û derdikeve li ser dilê min. Bi xemlê evîniyê bibe sorgul ku çiya ji bilindiya xwe hez bikin û welat ji tabloyê xewna were veguhustin û azad bibe bi derbasbûnê deman de. Ji devê kaniya sirûdin gerdûnê dibihîsim û bi vê û bi vê gumaniyê de me ku naveroka bîrnasan tên afirandin pir caran ji nivişta bejnê jineke tazî sekiniye li ber sûlavê. Bi kar tînim cûreyên jîbîrkirinê ku bi aramî bijîm, digel ku dîwarek tund ji êşan li ber bîr xûnaşî min dike. Xewnên me ber dicivilin mîna gulên payîzê. Di sirê cenga de Evîn tev bixwîne di qada de. Dîrok ezber dike virin nivîştkara û oldara û tenê evîndara mişextin di kolanên biyan de.